Şanoya El Muhacîran. Mihemed Ebdulezîz çima berê xwe da ku bike sînema? Bi rastî me ew şano dît di sala 2009 û 2008 de. Yekî Polonî çêkiribû navî Slavomir Mruczk di sala 1974 de bi xwe yanî şanogehek Polonî yanî Wî nivîsandibû. Li Parîsê yanî wîna jiyan kiribû. Şertek tê de hebû çawa di cîkî de bes du karakter hene û ew karakter hêdî hêdî ew tiştên nav wa çêdibe çawa digiyên dawî û çi peyam jê derdikeve. Ez bêjim ew xwe şanoyê yanî ne zehmet yanî zehmet ew ew heta ew şano ew ferdiya hanê jî bi rastî pişî zehmet yani bes çawa tu bikî sîneme ew pir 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 zehmettir e. Yani bigo sîneme sûret e û ew diyalog. Fe ez jî li ber sekinîm min got çawa min kar vî tiştî bikim yani ber got ev jî ez bêjim caran nerinên şorişgerî tu çawa yani wa qewaida bişkîne û tu tişkîneh jî çêke. Min nerî wa yê Polonya jî kiriye filmek. El baş li ber a Polanî a Polanya rûniştim. Li ber rûniştim ew jî sînemayê wek mesreh bû. Wek dibêje wek şano bû yanî. Min dev jê berda bes dixwest bêkê lê nerî. Wana televîzyon çêkiribû ne sînema bû. Yani bi televizyonî çêkiribûn wana. Dîsa ez û ew hunermendek lîstikvanê şano Doktor Samir Omran wîna xwe Polonya xwendibû wîna jî wergir kiribû ser Erebî û Mihemed Alareşî ez wîna gelkî dost bûn wek dibêje entîmê min bû Mihemed yanî ew jî lîstikvanek gelkî mezin û kwîr e. Min ji war got em li hev rûniştin me nerîn dît zêdî 48 brova me çêkirin belê em herin eslan teswîrê belkî 48 roja em li hev rûniştin. Rojê 20 saeta 10 saeta me lê xebat dikir yanî. Dûr em çûn meselê teswîrê. Wextê gil Rotterdam xelata zêrîn danê de wa jî digot tedî wextê me ro xelatê de roja dawî dibêj çima te dide. Ji bo nas bikin her film baş in di festîvala de. Fewa jî digot min ecl el-mualaje el-dramiye el-sinemaiye la بنية نص مسرحي. ف pişkî zehmet mirov bêj niha çawa bi Kurdî de û di hunerê jî hinkî zehmet e tu tişkî mesela yani wek tu bêje tu trimbêlê bike qelem ya qelemê bike otomobîl tişkê din yani. Rê û rêbazên wêna cuda yî yani. Tamamen.